Ger ez rawestim bi tehrekî an jî bêm rawestandin. Bendîtî kurmek e, lê kurmê te kişande azadiyê. Lewre te hevseng serobino kirin dijî bêdengiyê. Bala te li astên bala, tara te heft qatan bin erd e. Ji bo avahiya te peyvan wate dizîn ji bedewiyê. Xwedê Adem bi ziman afirand, hîn kirê axaftin. Ademî soz û qerar ji bîr kirin, derkete qurbetiyê. Hey wêjeyê! Hem tawanbaran bi te xwe veşartin, hem jî dadweran bi te vekirin rûpelên lehengiyê. Çend ziman hatin hilqetandin lê tîpan tu nimandî. Çend dewran guherîn lê tu mayî wek mora eniyê. Çend cendek bi qesarê hatin bihujandin di çalan lê heyan bû guwahê te li hemberî hemû kirêtiyê. Ger ez rawestim bi tehrekî an jî bêm rawestandin, tu dê salixê bidî bê ka çawa bûm nêçîra neheqiyê.